Li Ewropa demê ku mirovek nexweş dibe diçe ba bijîjîk û demê diçe ba bijîjîk pirsê tev silev bijîjîk ji nexweş dipirsê jê re dibêje ez bi çi dikarim alîkarî te bikim. Ha. Paşê nexweş derdê xwe ji bijîjîk re hewl dide re dibe heger derman gerekê wî yê dermên jê re dinivîsîne an heger tê xwestin ku bişîne malê nexweşan yanê nexweşxanê dişîne wê derê û û her wiha yanê. Ha. Yanê ji ber ku Ji bo çi tu çiyê bo tixtir? Derdikî te heye, ji ber wê yekê jî tixtir jê dipirsê ez bi çi dikarim alîkarî te bikim yanê bi cîcîk. Baş e. Îcar demê ku hîn bîne endomê partiyan û hîn li hevdi kom dibin, hîn civakekî ji xwe re çêdikin, hîn li hevdi kom dibin, gerek her yek ji we Wê pirsê ji xwe bipirse ji bo çi em li hevdi kom bîne vi derê? Xwestek çi ye? Ji bo çi ye em xêr li hevdi kom bîne? Îcarîn li hevdi kom bîne derdek heye, pirsgirêkek heye, kêşik heye. Hew kê jî çi ye, hew derdo jî çi ye, hew derdo jî mal û milkê me dizîne. Mal û milkê me birine. Îcar demê ku hîn li hevdi kom dibin gerek hîn ji xwe bipirsin ji bo çi hîn li hevdi kom bîne. Û berê ku hîn derin li hevdi kom bibin gerek berê tu ji malê xwe derdikevî gerek tu ji xwe bipirsê. Eger tu ne bi nêtê çareseriyê ye mer li wê civakê hazir mebe. Ji ber ku xwestekê ku tu her li wê civakê hazir bibê gerek tu çareserîkê bibînî. Em çawa dikarin alîkarî miletî xwe bikin? Em çawa dikarin vî mil û mal û milkî vî miletî hatiye dizî kirin em jê re vegerînin? Îcar demê ku nexweş dere ba bi bijîk, bijîjîk pirsê tev ji silev jê dipirsê ez bi çi kanim alîkarî te dikim? Îcar demê hîn jî li hevde kom dibin di nav civakê xwe de gerek hîn ji hevde bipirsin em bi çi kanin alîkarî milet bikin. Û piştî wê civakê demê ku hîn li hevde radibin gerek hîn bi encamê rabin. Ne tenê ku gotin û paşê bi xatirê we her kes herê nav xwişkê xwe, malê xwe û bi karî xwe bikevê û mesele hat bîrkirin. Heqa salê ne hîn sikinîne. Sikinandin tiştî nade mirov. Kar, liv, bîhnê fere, her tişt kar û bîhnê fere jê re gerek in. Îcar demê hîn li hevdi kom dibin gerek hîn ji xwe bipirsin em çawa dikarin alîkarî Kurd û Kurdistanê bikin. Rabî got, got çi? Rabî sibê dehe mere li hevdi kom bîn cem wana kar heye. Dehe mere çîn ser karê xwe. Mamoste di ortê wan de sekinî û her yekî karek dayê û her kes bi karî xwe rabî. Her kes belov bî, robî çi karî xwe kir. Demê hêvor bîye karê xwe bi ser xistin. Ha, îcar sibê li hevdi kom bîne, xwestek li hev kom bîne, karek heyekê pê rabin û bi karî xwe rabîn. Îcar hîn jî demê di nav partiya de hîn li hevdi kom dibin, gerek hîn ji hevdi bipirsin ji bo çi em li vir kom bîne. Yanê piştî wê civakê te heger hîn çarekê dînenin û karekî li ser erdê çênekin hew civaka gî bê tam e. Îcar berî ku hîn li hevdi dicivin û berî ku tu ji malê xwe derdikevî gerek tu ji xwe bipirsî ji bo çi ez derim li vê civakê hazir bibim. Eger tu ne bi nêtê çareseriyê ji kerema xwe ji malê xwe dermekeve.